خدای من رحمیم göçmeler caddesi jêr daireki kirî bû min boyax kir û min taxim kî koltuk jêr kirî got kurê min tu derî bi zewciyê te bi zewcînim tu nazewcî we eskeriya te ma çar me em du cara gunûrî çûn eskerî şubesiyê eskerî şubesiyê ji mer got eskeriya hindik maye gunûrî nabe me lê xizem hatin û hat saet dehê royê de ji mal derket dehê royê de markete ji qavê rûnişîm hat awalê min mêzeke o derket ez hatim malê min damarayê pirsî damarê got wela raşiya perê xwe çê nan nexwariye qawetî nekiriye ez jî nizanim kudê çû xelkê kuşt ket hefsa çû çola ket şixol cîkî şoxulê îş yerî de miriye maye me tu delîkî jê neşt sixintiya me tu nebû ji xwe digeriya min gullik xeşlixa wî didayê nanê xwe dixwar royê du cara xwe degişt kir tefam kir cilê wî temîz bû boya wî temam bû tîpa wî xweş bû tefam kir me xelkêkî jî jê hez kir ez nizanim kêre digeriya kêre nedigeriya ez nizanim baş û xerab û ez nizanim yanî min xerabîkî têde nedîtiye diziya wî tu nebû îçka wî tu nebû qumara wî tu nebû dişû ji goşekî qavê ji xwe rûdinişt o dat min dîleçekî da savcılığê min da yek da eskerî şubesiyê yek da baxlar qereqolê yek ji wahîl malê berîka midê savcî ba min kir gote salij layê xwe lanî xeberê bide min got bira ser çava evro ne hikûmat ba min kiriye û ne milletê ba min kiriye û ne min xeberê jê laniye çağrıya me er rica dikim hêvî dikim dewleta me bira vî lawikî derxe milletê me bira vî lawikî derxe milletê me hekekî pê zane li ku ye li cem kî dişoxile bira telefonayî bidizî ji min re bişînin dewlet jî heke pê zane jî bira ji min re bêje o sekiz bî çi ye ana 22 sal dike 40 sal kurê min heke tu saxî bavê te benda te sekiniye çaviyê rêya te hema mektûbkî telefonkî tişkî ez dixwazim min tu cewabkî xêrê ji bavê xwe bişînî şev û ror hatkevim ya ji teşbîra nakim kezebe dawiya vê kezebê nayê heta tu sax bî jî kezeb bîra min de ye ez dixwazim tişkî rêkî kêvanî bermexî vê av û agirî bitefînî û tu li saxî jî tu li Tirkiyeyê jî tu Ewropayê jî Almanyayê jî li ku yê jî ji min re fotoğrafê xwe bişîne ez gava tu fotoğrafê te werce min wekê tu şixsê te hatibe cemin birê te çavî rêya te ye duhab xuşkê te çavî rêya te ne damariya te çavî rêya te ye ez digerim nagerim el te digerim nagerim tênikim nakim rêya tikî rêkî te ji min derê tu lê sê cara min qirîz derbas kiriye pênc roja te yoxin baxim êzma me ez du cara emeliyat bûme rêya te rêk ye ê min heftê hezar rê pêşa me ne min xaniyê xwe firot min rêya te giş ser te da ez ana belengaz bûme hêsî bûme duşmî jî te dibim tu çima cewabkî dadî bavê xwe kezebe kurê min 18 salan parz û burzê te xwedî kir tu qorkolîka min bûyî min telgeran yalanî danî îro ro heywa bû 22 salê te tu li çolayî tu li behsadeyî tu li şoxulî tu li ku cewabkî ji bavê xwe bişîne kurê min ez gunê me kezebe ez bavê te me hema te xeyidî mişler daire kirî mişler koltuk kirî şerrê me tu nebû pevçûna me tu nebû kesî me tu nebû ez tenê bûm tu çima te li bavê xwe werkir kurê min tu li birbana min te zewajand bû min nav pîleka te jî anî bû na sêşar hebgedê te jî hebûn na tu ji xwe cîkî xapîkî te şoxulî jî tê parîkî nanê xwe ji derxisana kurê min baba qurban were malka xwe tu nikarî werî jî tu xeyidî jî hema ji min re fotoğrafkî xwe bişîne qere dilê min diya damariya te birê te xuşkê te dilê wanê rehet bibe ê bê mala xwedê ava bi xwe saxê yani em nabê hillim bilim werê ez nikarim werêm ez nikarim werêm ez digerim nagerim te rêkî dernaxe tu dernemaye ez negeriya me tu kes nemaye min qapiyê xwe lê nexistî dîleçek dayê li her derê jî him sifîla him eskeriyê him dewletê dîleçek daye kişa tu delîlkî ji te re tu nebîye rêkî te ber min neketiye kesî rêya rast nedaye ber min
يك دبي فلان دري يك دبي فلان دري يك دبي مريه يك دبي ساغه تو دلي كي تن لك دي دسي بكريم القربان كوري خمه